Belê bînerên hêja ji bo ku em sedema vê nexweşiya kolera nas bikin, çawa mirov xwe jê biparêze, hem jî çawa derdikeve, çilo derdikeve. Li vir jî pisporê nexweşiya zarokan Huner Ebdo bi me re amade ye. Doktor Huner dema te xweş be û tu bi xêr hatî nûçeyê tenduristiyê. Spasiya we dikim ser wê mîhmandariyê. Serçava. Belê doktor destpêkê em vê bipirsin. Niha sedema pêketina bi nexweşiya kolera di van demê dawî de çi ye? Ana ewel şî em ê em ê qala nexweşiyê bikin yani bi şeklekî am û xwe nexweşî ki bakterî ew cersûmî cersûma ki navê kolerayê dineqile bi em cêr dibên yani bi erebî el terîq el femewî el burazî yani Di riya derketina nexweş yanî di zirûfê ê ê ne sihî de wek we got berî ana yanî di kampa de di ev mujtemaatê ê ê ê muzdehim yanî ê xelk gelek tê dieyşin zirûfin sihî ne ne gelkî baş de ev ev nexweşî gelkî derdikeve. Di bajarê ê ge yanî wek ana wek Sûrî em dibên çima gelekî li vê berî fetrakê salek berî di sala teqrîben dîsa ev nexweşî derket. Di di menatiqê herbê de xidmatê sihî kêm dibin, mesela gemarbûna avê di kampa de bi şekil xas gelkî gelkî çêdibe ev nexweşî ji ber ku sebeba ewil ew sedema a a reîsî jêr e mesela gemarbûna avê yanî muxeyem ew kamp çi qeysî mucehez be bi şeklekî baş Av yanî ne di şurûtin mîsalî de digên wan. Di riya sehrîca de ev sehrîc gelek ji wan teqeyidê bi şurûta nakin, gelek ji wan ev mewadê mueqim ma mueqim lê zêde nakin. Fe cibarî di di kampa de û di muxeyemata de ev nexweşiyê webaî çêdibin û li ser serê qaîmê nexweşiya kolera. Belê. Niha te behsa sedem kir û ji kur jî ev nexweşî tê. Piraniya xwe em dibînin halatê derdikevin, piraniya xwe zarok pê dikevin. Ev yek ji kur tê çima bi taybet zarok bi vê nexweşiyê dikevin? Ana zarok çima gelkî pê dikevin? Ewel şî zarok yanî menaeta wan bi şekil am ji a mezina kêmtir e û tanî jî zarok jî we'ya wan tune wek a mezina. Yani dinya havîn meselen ana zarok li ji derve ne mumkin li cîkî gemar bilîzin di kampa de yani taban mewduê serf sihî jî mesela tuwaletata yani mesela kampa gelek kampa jî tuwaletat muşterek in. Ev serfa sihî giş xaricî yani Ev gemara a derdikevê giş ji derveyî zarok min muxeyem in ehlê wan yanî incex bi dû meûnata kevin şika kevin yanî wed'ê wan zehmet e bi rastî. Fe ev zarokana wê bi vê gemarê bilîzin disê xwe xweşik naşon wê herin tuwaletê li efû disê xwe naşon mumkin vegerin malê xwarinê bixwin disê xwe xweşik naşon bi zaroka derdikevin bi malbatên dir derdikevin li Li şareyê muxeyem mumkin avê ji eye mesder vexwin yanî avê li ku bibînin vexwin nizan bê ev av ji ku hatî ev av çilo hatî fe ji barî zarok bêtir ji mezina mezin mumkin paristina xwe bikin ji zaroka bêtir ji bo wilo zarok bêtir pê dikevin. Belê. Niha xeteriya vê nexweşiyê li ser jiyana mirov bi çi awayî gelo dibe asta Me jî da diyarkirin di nûçeya xwe de gelek halatên ji wa gihaştin asta jiyana xwe ji dest bidin. Xeteriya vê nexweşiya han li ser jiyana mirovan çawa ye? Ana çima xisûsiyeta kolera heye bi zat û çima ji kolera bi zat tirsin ji xênî ishalatê êdin ji esbabê din. Kolera zû dihêle bigê merhela zuhabûnê. Yanî şexs heta ê mezin jî pê dikevin zû digên merhela zuhabûnê şerê ishal bi kemiyatên mezin çêdibin û bi jimarin pir yanî mumkin tu dibînî nexweş di saetkê û du saeta de ew av û sewalê di cismî de giş jê jê çûn yanî taban ne hew sewail ew şewar dê cism jî di giş derdikevin fe mumkin saetkê du saeta de bigihê merhela tişfafê merhela zuhabûnê Îtîrabatên cism di çê dibin, şewar dixerbitin, fe mumkin bigê merhela ge em jê dibên sedmê, sedmet nuqs hecm yanî xwîn û sewail di cism di gelkî kêm dibin, mumkin gurçik bisekinin, qusûr kurewî çê bibi, bigê merhela heta meşakilên esebî çê bibin û bigê dereca mirinê. Fe xusûsiyeta kolêra wek min ji te re got yanî ishalat. Carna em jê dibêjin înfîcariyê yanî nû hingî gelkî bi jimarin pir û bi kemiya mezin çêdibe gelek nale heq in heta nû ji wan werê tişkî adî piştî saetkê di saeta heta mezin jî ne hew zarok gên dereca mirinê. Belê. Niha di dema dawî de li tevahiya Sûrî ev nexweşî belav bûye. Çima li Sûriyê tevahî belav bûye di vê demê taybet niha jî werza havîniyê. Gelo bandora nexweşiyê û havînî heye li ser laşê mirovan? Taban taban ana di bi şekil am yanî ev nexweşiyê ê certûmî di havînî dibêtir dibin bîa germ Bêtir musaedê dike bi vî cersûmî re ku tekasur bibe û belê dîs em ê bêjin jî yanî mesela zirûfê herbê û zirûfê kampa dihêle di van bajarê wilo de zêde dibe yanî kamp şekil am ne yanî xweşik xedematê sihê nayên qedimandin bunya tehtiyê xera dibe di herba de serf sihê xweşik tuwalêtat xweşik nayên xedimandin Tuwaletat mesela muşterek in ev ev esbabana giş izdiham yani pirbûna xelkê di hundirê kampê de dihêle bêtir ixtîlat çêbibe bêtir û bi rastî yani xelkê muxeyemata jî yani mesela we'ya sihî ev jî gelkî çi dike bandorayê heyî tesîr dike dihêle ev nexweşiyana bineşirin yani. Belê. Niha mirov çawa bi xwe dihesib bi vê nexweşiya kolera ketiye? Aradê na çawa ne? Ana aradê wê arada esasî mesela navçûnê, mesela eshalê ev ê arada a herî muhim û herî giring e divê yekayî jê hebe. Mumkin verişî çêbibe, qiyaa çêbibin, mumkin germbûn, heraret çêbibe yanî. Mumkin carna êşa zik çêbibe. Ev aradê esasî ne ji nexweşiyê yanî bi rastî çi bi aradê ê iltihabatê ema ê din yanî wek wek ey iltihab ema bes wek miştir got ev ishal tê de gelkî pir ishala wê bi ser lewnê spî ve yanî jêr bin bi erebî ma riz ishal ma riz yanî ishal lewnê spî ev jêr mumeyez taban çawa tê şexsandin ana mesela dibe weba û di muxeyemekî ya cîkî di dineşir yanî وەک دەبێ ناقوس الخطر لێ دخه فخلاص ئەی حالە اسهال بێ و بشکی مرۆ شکێ فەئەم تعامل دکن کە کۆلێرا انه ما دام منتشره فتي تعامل دکن ككوليرا فحصها مؤكد جيره فحص البراز او تش... تحليلك يعني فحصا دركتنا انا خوش دبن فحصين دبن مجهري دي جرثومه دبينن اويا داكدين انه خلاص اويا مصاب بكوليرا Niha yek ji ê di pê dikeve yanî ev edwa han ev nexweşiya han dineqil ji kesê di yan Taban ji xwe ew ew ev sebeba esasî a dê li bi şeklekî serî bineşir yanî gelkî mu'dî ev nexweşî wek ew ew bila wê jî me got yanî em jê dibên terîq li femewî li burazî yanî bi kemiyatin mezin ev cursûm di ishalê derdikeve fe ev nexweş meselen çû tuwaletê derket destê xwe neşûşt Çû bi hinka re xwarin xwar ya disê xwe da cîkî insanek din ha disê xwe da nefsa cî wê wê pê bikeve. Ya meselen yek dûyî de hat hemamê disê xwe da nefsa cî wê pê bikeve. Fewlo gelkî dineşire. Ji bo em gelkî diekidîn ser mesela paqijiyê. û mesela şûşna desta yanî berî tuwaletê û û piştî tuwaletê efwan û û berî xwarinê. Ev ya gelekî muhim e. Belê. Niha di dawiyê de yek çawa xwe ji vê nexweşiya kolera biparêze, hişyariya te ji gel re çi ye? Ana parastin bi dereca ewil paqijbûn. Mesela paqijbûnê ana got jî divê ehl û zarokê xwe jî çikî bikin bielimînin mesela şûşna desta piştî tuwaletê û berî xwarinê bira zarok ji her derî avê ve nexwin. Li meselen li tîbin li cîkî bihawilîn meselen bên malê avê vexwin ji mezderek yanî mewthûq zan ev av paqij e zarokê xwe meselen nehêlin li li şar'a bire li ber çavê wan bi dirin meselen bi gemarê dilîzin xastan muxeyemata di ev serfa sihî taban ji cihat wek cihatê manî jî mesûlî ser wan heye mesela Ava ava paqij bigê van muxeyemata bi şurûtin sihî bi şurûtin paqij serf sihî tuwalîtat mucehez bin bi şeklek paqij munezîfat mueqîmat mutwefir bin bi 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 ededkî baş meqûl ji van muxeyemata re ji bo yanî wek dibê parastin bi şekl esah be. Belê. Belê pisporê nexweşiya zarokan Huner Ebdo spas ji bo hatina te û van agahiyên ku te mar û bînera re parve kir. Spas ji we re, spas ji kanala Ronahî re.